Bajar û bajarokan niha bajarê Mêrdînê li pêşberî me ye û her wiha hevalê me Mihemed Xalis Îş û birêz Mihemed Şafî Bilîk miftiyê Midyadê ye. Em ê pê re xeber bidin û her wiha tevdîrên ku hatine stendin û li ser vê hem ê behsa Diyanetê bikin hem jî hetana lewra em bêjin serê ser de jî Diyanet tevdîran stendibû. Mizgeft hatine girtin, mescid hatine girtin, camî hatine girtin lewra ev tevdîrên Herî em bêjin ciddî ne yanî ma wekî din ew ê çima mizgeft bêne girtin, wekî din ew ê çima camî, mescid bêne girtin û ew ê nimêja înê neyê kirin. Evana tiştên ciddî ne, lazim e ku em van tevdîra bistînin. Îja tevdîrên çawa em ê di mala xwe de bistînin, em ê ji bo xwe bistînin, lazim e meriv li ser vana çiqas haydar be, çiqas hişyar be û dînê meriva di vir de çi emir dike, Em ê vêya bipirsin. Bila hevalê me Mihemed Xalis Îşî vêya bibêje. Û Mihemed Xalis roj baş were. Niha em bêjin pêşî dixwazim vêya bibêjim gelo Mêdyadî yan jî Mêrdînî çiqas guh didin van hişyariyan di malê de ne înşela. Û wekî din birêz Mihemed Şafî Bilîk ew ê çi bêje çi şîretî wî hene kerem bike guhê me li we ye. Belê birêz Hesen Nurtaç sibeha bi xêr bê. Bi rastî wek ku bê nihakê hem li cîhanê hem jî li welatê me gelek tedvîr tên standin li dijî vîrusa koronayê ku dibê Covid 19. Bi rastî tekoşîneke gelekî girîng heye ji ber ku xelk bi vê nexweşiyê nekevin wekî dî jî kes jiyana xwe ji dest nedê. Di çerçoveyan van weke bê tedvîran de jî nihakê weke bê camî weke bê bi cemaet li mêj hatine sekinandin weke dî jî li mêja înê jî nihakê hatiye sekinandin. Ev nihakê yek ji wan e lê belê gelek tedvîrê dî jî hene. Mêvanê me birêz Mehmet Şafî Bilîk miftiyên Midyadê wê derheqê hem weke bê tedvîran de û gel û xebatê wan nihakê nihakê çi ne wê agahiya dê me. Birêz Bilîk û bi xêr hatine weşana me. Nihakê tevdîr çima girîng e di jiyana mirovan de ji bona vê nexweşiyê nihakê welatiyên Midyadê Çiqasî guh dina vênakê va hişyarê gunhakê ji wina ku ji mal dernekevin. Serî de ez dibê sibaha te bi xêr kekê Hesen û birayê Xalis. Bi silave ez dest bi ştexaliyê xwe dikim. Bi rastî ev nexweşîkeke girîng e hem li dinyayê tevî û hem jî li memleketê me û hem Wezareta Tenduristiyê û wezaretê dît gorî wê tedbîr radistênin. Bo vê tedbîra jî dixwazin ku însanê me di mala xwe de rûnin. Çima? Çunkî sedema ku ev nexweşî vîrûsek e, vîrûseke bi çavan nayê tîdin, bêhna wê nayê kirin, deng nayê mihov. Yanî vîrûseke zehf e, girîng e, tehlîkelî ye, xetîr e. Ji bona wê însanê me dibêjin dibê nederkevin. Bi rastî li Midyatê weke ku ez muşahede dikim li genelê wê am olarak divê tedbîrê ew dikin yanî tênine cih. Niha sibê jî wextê ku em hatin li kolana jî û sokaqa li cada jî fazla ti kes nebû çunkî tiştekî zehf tehlîkelî ye. Çima tehlîkelî ye? Çunkî însanekî ku pê ketibê Belkî etkî ser wî fazla nebe ji bona ku bağışıklık sîstema wî a quwetlî ye. Feqet çû malê bavê wî ye, dêya wî ye, pîrka wî ye, însanekî wî ixtiyar e ya jî însanekî nav sal e, navser e. Wextê ku derbasî wî bû ji bo wê dibe tehlîkelî. Ya jî zarok ji derve ji xwe re dileyîzin. Wextê ku vê nexweşiyê ket, vê vîrusê bir, bire malê zaroka, vê zarokê belkî bunya wê quwetlî ye tiştek pê nebe ema Derbasî însanê me navser dibin, însanê me ku pê dikevin jî özellikle yê ku kronîk nexweşiya we hebe zehfê ew dibê va gorî testa di qadera 10,000 însan vê nexweşiyê ye. Demekî nav me de ev nexweşî heye hê. Tedbîra ku ku em pê jê bistînin çi ye? Gerek gotina me re got ku li malê bisekinin em ê li malê sekinin. Li malê rûnin em ê li malê rûnin. Kengî gotina me derkevin hingî derkevin. Sedema ku ev nexweşî nav me de nebê mesela taûnê, webayê û tam nebê salgin. Belê. Gelek hişyarî jî hene bi rastî ji bo na ku dernekevin lê belê yek ji wan neke divê di mal de bisekinin. Bi rastî nihakê welatîn di mal de sekinin lê belê gerek di mal de çi bikin? Weke hûn zanin nihakê camî hatine girtin, mizgeft hatine girtin, bi cemaet hew tên mêjkirin. Weke bê hûn karin çi bêjin ji bo na kesên ku nihakê li mal in? Bi rastî camî nehatine girtin, ezan tê xwendin, camî me vekirî ne. Sadece bi cemaet û têkiltiya însan e ji bona ku negihê hevdu fazla cemaet aradan. Însan camî me vekirî ne, mizgeftê me vekirî ne. Însanê ku bixwazê herê ferdî li mêj bike ji bo we vekirî ye. Feqet em tewsiye nakin ku derbasî camiyê bê. Çima? Çimkî însanekî ku bi vê nexweşî ketibê, Xwedê bi stirênê hate camiyê li mêj kir, di wextê secde de pişikî. Got pişikî derbasî xaliyê dibe. Însanekî dî hat û sehîh e û tu ew kayî nexweşiya wî tune hat wê derê di wê derê ew secde kir. Wextê ku tenefusî nava xwe kir ê bi wê nexweşiyê dikeve. Em ji bo lo dibêjin em dibê her kes li malka xwe li mêja xwe bike. Yanî cemaet her ne qedar li camiyê nabê ema li mala xwe em karin tiştê halo bikin. Her malek bila bibe malek weke maleke camî. Bila bi zarokê xwe re, bi maliyê xwe re, bi aîla xwe re cemaet nehatiye rakirin. Ezan têne xwendin, ezanê me li camiyê me teva ezan tê xwendin. Li malê wextê ku dengê azanê kir, bêje zarokê xwe re, bêje aliyê xwe re ketim tev dilmêj bikin. Her malek bila bibe mabedek, her malek bila bibe camîkek. Ma Xwedê Teala ferzkirina mêjê ne li camiyê tenê ferz kiriye, di mala me de jî ferz kiriye. Zaten Pêxember aleyhîsselatu wesselam gotiye, ji berê ve jî gotiye, gotiye malê xwe nevegerîne ku bibine qebir. Ne bibe qebirîstan. Çima? Yanî kes malên mêj nekê na. Di wextê wî de jî bû digo sinet ew e ku mêja xwe ferz li camiyê bike û herê mala xwe sinetê xwe bike. Ya sunet ew e, deqana mal jî wê manewiyetê, wê ruhê, wê xweşkayiyê bistênê. Ya duwa, piştî golmêj ku karibê li malê bi aîla xwe re û bi zarokê xwe re bike. Ya duwa, kitaba Xwedê li ber nav destê me de em kitaba Xwedê bixwînin, em ibretê jê bistênin. Yanî çawa ayetê Quranê ayet in, ev tiştê ku vê gel pêşiya me çêdibin tev jî dibine ayet. Yanî mucîzek in hinek tiştên Xwedê Teala şanî me didin. Dolayısıyla wextê ku mov Quranê dixwînê tefekkura mov zêde dibê, ubûdiyeta mov zêde dibê. Yanî fazla wextê xwe bi aîla xwe re derbas bikê. Mesela heyata pêxemberê were xwendin, heyata sehabiyê were xwendin, heyata pêxembere were xwendin. Ya jî însanê me berê tê behsa çîrokê me dikirin. Belkî nav însanê me de gelek hatin hatiye ji bîrakirin. Behsa çîrokê ma kevn dikirin, ew were gundemê, ew zarokê nesta piştî me re were gotin, deqene ev çend û ev kultur winda nebê mesela. Ev yek ji wê hokarê wê çêkê. Ya dua jî ev nexweşî gerek em di mal de bin ama malê de jî bêhna hov teng nebê, em bo bikine wesîle rehmet û merhemet û qenciyê û ji hevdû re em tiştê xweş bêjin. Ji bo lo no di mal de bimênê û wextê xwe bo bi aîle xwe re derbas bikê û bi taetê û ubûdiyetê û bi xweş. Aksî hal de wextê hov derket û çû hat yekî yek derbas yekî kir ew nexweşî. Belkî tiştekî basît tê xwendin ama ev heqê îbade ye. Însanekî heye wî tiştekî nebê û çiqa gotina însanan re got nederkeve nederkeve ama derket û ev nexweşî derbasî wî bû û wî jî derbasî yekî dî kir, ev dibe êdî heqê îbade û heqê îbade gelekî zor e ku bide heqê wî. Yanî dibe sebebên jiyana mirovekî weko bê webalê vê heye ne lo? Tabî tabî bê webalê wê heye, webalekî zehf mezin e jî. Madem mesela Wezareta Tenduristiyê dibî di mala xwe de bisekinin, madem miftî, madem walî, madem mezinê vî memleketê dibî di mala xwe de bisekinin û tedbîra xwe bistênin, Wextê ku mirov tedbîra xwe stand û mirov derbas bê ev temam ev ev inne lillah ve inne ileyhi raciûn. Lê belê ku mirov tedbîra xwe nesta yek derket û derbasî ev nexweşî derbasî wî bû û ji wî jî derbasêkî dî bû û pê nexweş ket û zehf pê elemdar bû ê ev bê heqê îbadeyê dî. Ev qul heqî ye dibêjinê de. Ê qul heqî Xwedê Teala gotiye li nowe qarşî min bi qul heqî bi heqê xwe ez karim feraxet bikim ema heqê însan e heta ew efû nekin ez efû nakim. Belê. Tiştekî dî jî heye, bi rastî win êvaran piştî li mêja eşayê win hem dua dikin hem wek bê wekî dî çî dî hene û wekî dî karên diyanetê, weqfa karên diyanetê û xebatên wan çi hene ka wezîfedarên mizgefta hûn karin behsa wan jî bikin em dawî bikin xebarxa. Bi rastî li mêja eşayê pêşî em salayê tê xwendin, ezana eşayê. Pêşî sala tê xwendin, dûvra ezan, piştî wê metneke dua heye, camiyê me teva de tê xwendin, çawa li Tirkî teva tê xwendin. Em ji însanê xwe jî vê dixwazin, wextê eşayê însanê me derkevin balkona û hemî tev de bi vê duayê me bê amîn, hema Xwedê Teala li me were rehmê. Û ya dua camiyê me vekirî ne, însanê ku bixwaze herê ferdî li mêj bike, karê li mêj bike, ema em tewsiye nakin, me li mala xwe li mêj bikin, mala xwe vegerine bikine camî. Di weqfa Diyanetê li Midyatê, Baxusûs û li Tirkî teva jî di xizmeta însanê mirovê me ku îhtiyaciyê we hebin. Hem ji aliyê sevgiyê, hem ji aliyê şefqetê, hem ji aliyê merhemetê û hem jî ji aliyê destekê Tirkiye Diyanet Waqfî Midya Şubesî di xizmeta ev gelî de ye çawa li Tirkî teva wilo ye. Miftîlkema Midyatê, miftîdikê me dî jî tev jî di xizmeta vî gelê me de ne. Çi îhtiyaciyê we hebin ji aliyê şefqetê û merhemetê û aliyê maddî û manewî çi destek hebê em di xizmeta heta roja înê tu jî bi hinek hevalê me re çû ziyareta hinek mala Tirkiye Diyanet Vakfı Midya Şubesî me hinek erzaq ji we re bir. Yê dua sê çar îhtiyarê me hene nika ji mal derkevin ez bi xwe barê li gidemiş dibim. Ez bi xwe diçim bara ew kitim pelk fazla naderkeve bi basinê û sebefa destek grûbû jî qeymeqamlixa me jî ser vê ew kê zehf disekinê û di wê qoniyê de heta tişta ji destê wa tê têne cih. Û em ji bo gelê xwe û we teva silametê û xweşkê û xweşiyê dixwazim. Belê, em spasî ji we nirxandinê we. Ez gelekî spas dikim. Sağ olun. Belê, birêz Hesen Nurtaç, îro mêvanê me miftiyên Midyadê birêz Mehmet Şafî Bîlîk bû derheqê weke bi tevdîrên ku nihakê hatin standin, camiyê cimaet nayê kirin, wekî dîlmêja înê nayê kirin, duhana heqê we de agahî dane me û xebatê xwe de agahî dane me. Em jê re spas dikin û gotinên hekî disim dine navendê.